Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yê hêja û bi rûmet li her cih û devera gulê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we ya Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser mijareke girîng û hesas ji bo tevahiya herêmê rawestin. Ew jî mijara têkiliyên her du dewletên Tirkiyê û Sûriyeyê ne. Gelo têkiliyên di navbera her du dewletên Tirkiye û Sûriyeyê de kengî dest pê kirine? Ev têkilî dikevin kijan çarçoveyê? Hem çarçoveya eskerî ango çarçoveya siyasî ango çarçoveya aborî ango çarçoveya ewlehî? Ev têkiliyên di navbera her du dewletan ve dikevin kijan çarçoveyê? Bandora van têkiliyan di navbera her du Komara Sûriyê û Tirkiyeyê de bandora wê li ser Rojhilata Navîn bigiştî û bi taybet li ser gelê Kurd çi ye? Her wiha di vê dema dawiyê de ev têkilî di navbera dewleta Tirkiye û Sûriyeyê de hewl didin ku ji nû ve ev têkilî geş bibin, wê bi çi rengî bê? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî têkiliyên di navbera her du komarên Sûriye û Tirkiyeyê de em ê îro di xeleka xwe de ji bernama Dengê Şehbayê nîqaş û guftugo bikin û bi temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin em ê mêvanê xwe ve bidin nasîn. Îro li gel me mêvanê me yê hêja û qedirbilind birêz siyasetmedar Esed Menan Endamê Meclîsa Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokrat, PYD, li Şehbayê Birêz Esedûn bi xêr hatine. Nav xêrê de bî. Birêz Esed em ê wek me gotî di destpêka bernameyê de jî em ê îro taybet li ser mijareke girîng û hesas ji bo tevahiya herêmê ew jî têkiliyên di navbera her du dewletên Tirkiye û Sûriyeyê de ye. Mirov eger têkevê korahiya vê têkiliyan yanê destpêkê wek têkilî kengî di navbera her du dewletan de dest pê kirine. Mirov ji ku derê de dest pê bike, ji kengî ve dest pê kirine wekî aliyê wê dîrokê? Belê, em di serê de hemî temeşevanan silav dikin. Nav her du dewlet wek sînorê wê, erdîngariya wê niha heyî pir nekevin. Ev her du dewlet bi forma wê niha Yanê sedsalek e. Çimkî piştî şerê cîhanê yekemîn Peymana Sykes Pîko ev guhertina nû di herêmê de hat çêkirin û ev nexşeya nû ji bo herêmê hat dînandin. Berî wê em dizanin tevayî herêma Rojhilata Navîn di bin desthilatdariya Seltana Osmanli de bû. Em dizanin wek dewleta Osmanli temenê wê 600 sal bû. Jê 400 sal li tevayî herêma Rojhilata Navîn desthilatdar bû di nav de jî Sûrê. Heta demekê vê dewletê heymana xwe li ser tevayî Asya û beşekî Ewropa jî dikir. Lê netîcê desthilatdariya Îngiltere û Fransa roj rûyê bihêztir bû û xwestin mudaxeleyê herêmê bikin û dewleta Osmanli têk bibin. Hewldana Îngilîz û Fransa ji bo mudaxelekirinê hîn ji sedsalan belkî dew nehê de dawiya dew heştê de jî dest pê kir. Bi hemla Napolyon Bonaparte demê ku hatî Misirê. Belê. 1798. Ew mudaxeleya yekemîn ya herêmê bû. Erê. Napolyon hat Misir, hat ji destê Osmanliya wî Misir dagir kir. Çend sal li Misirê ma, pişt re demê ku General Kleber yê ku şînê Napolyon girtibû hat kuştin. Pişt re 1801 Fransa ji vir kişî. Pişt re bi çend sala Îngilîz hat. Îngiltere hat mudaxeleyê mentîqê kir. Îngiltere hat mudaxeleyê mentîqê kir û wan. Destê xwe dîno ser Misirê û di Misirê de jî man heya Osmanli hilweşî. Çima ev siyaset hat meşandin? Yani meselê ev neqşeya nû ya Rojhilata Navîn ne ji Seyk Spîko dest pê kir. Ev hîn mudaxela Napolyon û piştre mudaxela Îngilîz ji wê demê de dest pê kir. Taybet van her du dewlet bi rê hinek musteşriqîn û bi rê hinek cewasîs û bi rê hinek rojnamevan û bi gelek cure rêbazan mirovê xwe şandin li herêmê û gerîn. Di wê gerê de him şoristiniya herêmê ê ku herî kevn ew kîroniya wê nas kirin û him jî petrol wana keşif kir di herêmê de. Wana keşif kir berî ku hîn ev Osmanlî jî zanibe û berê ê herêmê jî zanibin. Dîtin herêm pir zengîn e. Çimkî em dizanin yanê sîrayê dewleta û hegemonê li ser toqa ye. Toqa di destê kê de bê hewa dikanê heymena xwe li ser derdora jî bike. Yanê wek dibê armanca sereke berjewendî ye. Erê berjewendî ye. Demê ku dîtin ev herêm pir zengîn e, ji te wê demê xwestin, biryar dan ku mudaxele kin. Ji bo mudaxele kin Osmanli heye. Divê ku Osmanli hilweşînin. Destpêkê 1840 de Osmanli ket rewşkî pir xerab nav lê dikirin er-recul el-merîd. Yanî ortoq merî nexweş ber mirinê ye. Di wê demê de Îngilîzo destek dayî nehişt hilweşin. Çima wê demê nehişt hilweşiya? Eger Osmanli di 1840 hilweşiya wê demê ne tenê Îngilîzî fêde bigirta. Wê demê Rûsya wê ji Îngilîz pirtir fêde bigirta. Çimkî dewleta Osmanli ketibû sînorê Rûsya de û Qeyserê Rûsya jî wê demê dikonî pir herêm bibirano. Îngilîz ji wê tirsê re di wê demê de nehişt hilweşê. Heya ku zemîn baş hazir kirin, ava kirin ku ew konibin xista herî mezin ew di dest xwe biwînin. Ser wê esê demê ku xwestin vê dewletê hilweşînin, têkiliyên xwe bi Şerîf Husên re çêkirin. Ew dobitê Îngilîzî bi nav û deng Lawrence, nav lê kirin Lawrence el Arab. Hat bi Şerîf Husên re têkilî çêkirin. İşte gotin ko wek gelê Ereb em li hember Osmêli hûn robin em ê we bikin qiralê Erebo û kurê wî hebûn Feysel û Ebdela em ê van jî bikin emîrê ser Sûriyê û Iraqê û Urdunê û va dewletna û tevûyî Erebo dikeve destê te. Belê. Yanî cihê ku Osmanli lê ew seytere dike em ê we bixin şûnê. Erê em ê we bixin şûnê. Bo awî yanê bi xwe lîstûkek bû li serê Şerîf Husên. Bo awî ew Biyocî xwe xistin û li hember Osmanli serî hilda. Demê ku serî hilda êdî êdî Osmanli roj Yemenê de vekişî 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 hat di 1980 de yanê Boringehê wanî dawî vi derê bû, Sûriyê bû. Sûriyê bû û Efrîn bû bi taybet. 1908 Mustafa Kemal bi xwe di wê demê de seroktiya hinek komarî yanê ketîbeyên eskerî Osmanli dikirin. Ew li vi derê li derdorê Helebê şer bi Îngilîzya re kir. Şer bi Îngilîzya re kir û pişt re têk çû di Tirkiyê re derket. Di encamê şerê cîhanê yekemîn de dewletê ku bi ser ketine, taybet Îngilîz û Fransa, helbet dewletê ku di şerê de bi ser dikeve ew gor xwe peymana peymana mûr dike. Dewletê ku derdoyî jî neçar dimîne herê îmzekê. Li ser wê esê Li Sîvirê peyman hatin îmzekirin. Navberê ev dewletê ku di şer de bi ser ketine û yê ku derdane. Di Sîvirê de wê demê zota Sykes Pîko jî tam hatibû hazirkirin, ereb kirin 22 dewlet û tê de Kurdistan jî kirin çar parçe. Di Sîvirê de Demê ku hat peyman were îmzekirin wê demê Sultana Osmê li hîn hebû. Navenda wî Stenbûl bû. Nûnerê xwe şandin wê civînê li derê. Di wir de peyman derket peymana Sîvir. Ev Tirkiye ku nayê heyî kirin gelek parçe. Ev komara nava Tirkiye ye, sînorê Tirkiye. Di nav va sînorê de çend parêzgehên Rojhilatî yanê Kurdistanê di Kurdistana Bakur de wek Wan û derdorî Wanê bi ser Ermînî ve xistin. Meselen Amed, Diyarbekir û derdorî wê gotin em ê herêmkî rêveberiya xweser ji Kurdan re tê de çêbikin taybet. Meselen hinek bajarên ku li ser nêzîkî Yûnanê bi ser Yûnanê ve xistin. Û herêmek jî di bin serweriya Îtalya de hiştin û Stenbûl jî di bin nifûzî Îngilîz de hiştin. Peymana Sîvir ev bû. Peymana Sîvir erê Tirkiye kirin gelek parçe. Mustafa Kemal wê demê çawa kir? Mustafa Kemal xeber şand ji wan nûnerê sultên ê ku çûne ev peymana Sîvir mûr kirine. Çar kes bûn. Bi wan re gotin eger hûn vegerin Tirkiyê ez ê we îdam kim. Û nasname Tirkiyê ji wan kişand. Û ji ber ku Sultanê Osmanî li Stenbolê bû, Mustafa Kemal hat li Enqerê parlemaneke ava kir. Di wê parlemanê de di 1920 de wê demê Mîsaq el Millî bi parlemanê kir mûr kirin û di nava parlemanê de jî gelek Kurd hebûn. Zati Kurd dan kêlekê xwe û konî va mesela pê bimeşandan. Erê. Ev Mîsaqa Millî çi ye? Mîsaqa Millî ev sînorê Tirkiyê na heyî dibe ev dewleta Tirkiye û bi wê tenê nekir gotin işte Bakurî Sûrê û Bakurî Iraqê jî Ev jî girêdayî dewleta Tirkiye. Erê. Di wê demê de Mustafa Kemal jî gelek têkilî bi kar anîn. Yani pir bi awayekî yani siyasetek gor wana siyasetekî pir yani wek rovîya meşand konî feyde ji her keskî bigir. Çawa niha Recep Tayyip Erdogan bi Rûsya re dê distînê, bi Amerîka re dê distînê, him xwe endamê NATO e û coşkî jî derê sîlah ji Rûsya tînê. Mustafa Kemal jî wê demê we kir. Munawara dikirin. Mustafa Kemal wê demê têkiliyê xwe bi Lenîn re çêkirin. Şoreşa Oktoberê li Rûsya ne bi ser ketibû. 1917. 1917 bi ser ketibû. 1920 de têkiliyê Mustafa Kemal bi Lenîn re çêbûn. Îngilîz ji bo ku nehêlibe Tirkiye têkeve bin bandora Rûsya û Lenîn kanibe sîstemkê îştîrakî dor de ava bike. Di wê demê de wan jî xwe bi Mustafa Kemal re nêzîk kirin. Gotin temam em karin ev peymana Sîvirê lexw kin. Û li şûna wê peymana Lozanê meşandin 1923. Zate berî vê bi çend roja salvegera wê bû. 24 Tîrmehê. 24 Tîrmehê. 24 Obê. Tîrme. Tîrme. Belê. Yani di peymana Lozanê de tiştê Mustafa Kemal dixwast hat erê kirin û ji bo ku Îngilîz ferq kiribû di Mûsil û Kerkûkê de petrol pir heye bi Mustafa Kemal re got em ê va sînorî dewletê ji te re vekin tê Mûsil û Kerkûk jî derbas nekî tê ji me re bihêlî. Ji bo wê Di Peymana Lozanê de mesela Kurd û Kurdistanê hat lexwkirin. Ev Tirkiya halî ji Tirkan re hat çêkirin û wek dewletekî ji Rûsya ji mueskerî îştîrakî hat qetandin û tam ket bin bandora ev mueskerî ku Îngilîz û Fransa wê demê bi rê ve dibir. Yani ev mueskerê xerbî resmolî bi wê ve hat girêdan. Zaten demê ku piştî Seyk Spî ku Sûrî jî para Fransa ket. Em zanin 1920 Fransa hat Sûrê. Heta 1946 26 sala Fransa di derê de ma. Fransa jî gelek peyman bi bi Mustafa Kemal re îmze kirin. Yani ev peyman tevî diketin berjewendiyê dewletên desthilatdarên nû, heymana nû yê ku İngiltere û Fransa serkişiyê wê dikir. Û ket berjewendiyê Mustafa Kemal, xizmetî berjewendiyê Mustafa Kemal û gelan tê de zirar kir. Tê de gelê Kurd zirar kir, gelê Ereb jî zirar kir û gelê Tirkî jî zirar kir. Gelên herêmê yê resen wan zirar kir. Gelên herêmê wan zirar kir, tenê desthilatdar bi ser ket. Belê. Ji bo vê. Ew formê dewleta wetenê çêkir li gorî berjewendiyê wan e, bazara wan e. Erê bi gor bazara wan e, gor sîstem û heymenê çawa dikanê ejindeyên xwe bi ser bixê, çawa dikanê vê herêmê 50 solî, 100 solî di bin serweriya xokê û û hemû serwetên wê ser erd û bin erd konê di xizmetî xokê û gelê mentîqê jî feqîr bêlê û di nav de neerati toyfî û qewmî çê bikê û û tim şero di nav de peyda bikê bi hevdu bikevin û ew armanca xwe pêk bînin. Di vê atmosferê de her du dewlet hatin avakirin. Erê Sûriye çel şeşa de bû dewletekî serbixwe. Tirkiye zoti di berî wê de bû. Te dît temenê dewleta Tirkiyê mirov dikare bêje 101 sal e. Ya Sûriyê te dît di 1946 de wê demê serxwebûna xwe dibe. Yanî mirov eger ew bike te dî ew jî dikeve 78 sal. Yanî ne temenekî dirêj e, ne ewqas dîrokekî dirêj e jî yanî. Di vê temenî de yanî her du dewlet tu carî cîrantîkî baş bi hev re derbas nekirin. Dewleta Tirkiyê ji ber ku ji ber Mohî û Osmên li mayî her tim. Zaten me em ê werin ser wê birêz Esed. Çima têkiliyên wan destpêkê de ne baş e û heta roja îro jî tedî her tim tektîkî ne. Ne wek dibê li gorî yanî. Bi hev re ji hev razî ne ango neçar in wek cîrantî ku carna bi hev re bidin bistînin û ji bo berjewendiya wan her duan pêk were mirov dibîne car carna tên gel hev de. Yanî eger hatibin hatibin gel hev jî ji bo hinek berjewendiyên wan î ewlehiyê hevbeş hebin. Hinek berjewendiyên wan aborî hebin ew hûn ne cem hev. Ne têkilîkî stratejîk e jî cîrantîkî baş e. Çikî me got jî Çima yanî ew çima ne baş? Dewleta Tirkiyê yanî ji ber ku bermahiya Osmanlî ye 400 sal li herêmê hukm dikir xwe xwediyê herêmê dibînî. Belê. Wan nirindikî pir ji jûr ve li gelê herêmê dinirê. Mesela wan li ser gelê Ereb digot Osmanli gotin kî wanî bi nav û deng e digot Ereb pîs milet. Yanî demê ku Tirk gelekî Ereb û ewqas milyon heye vo gotinê li ser bike bê Ereb pîs milet. Ê çawa vo miletî qebûl bike çawa vê re têkiliyên baş bike û wekheviyê bi wan re bike û bibe cîranî baş. Li zora wan diçe. Zora wan diçe. Belê. Zaten ji bo gelê Kurd, gelê Kurd ku înkar kirin. Yanî dema ku me behsa siyaseta Îngilîz kir, demê ku Mustafa Kemal Mûsil û Kerkûk ji Îngilîz ve berda, wê demê Îngilîz jî destek da Mustafa Kemal ku ji bo serhildanê Kurda têk bibe. Yanî Îngilîz rê da Mustafa Kemal ku şoreşa Şêx Seîd û wê yê Agiriyê û yê Dêrsimê va va serhildana bi awayekî hovane têk bibe û û serokên va serhildana giya îdam bike û û koçberê gelê Kurd çê bike. Ev siyasetkî Îngilîz li pişt va meseleyê hebû. Ji bo vê dewleta Tirkiyê her tim xwe wek di Rojhilata Navîn de xwe dewletê herê sereke dît. Bi awayekî pir di jor ve nêzîkî gelên herêmê dibû. Bi vê awayî nêzîkî dewleta Sûriyê jî bûn. Yanê ji ber ku dewleta Sûriyê jî nehatibû avakirin, gelek sîra li ser Sûriyê hebûn di herêmê de. Him di nav Ereba de bi xwe bi xwe û him jî alîkî wê Tirkiye û hevbendiyên Tirkiye mesela Îngilîz. Hem jî mîsaqa milî. Yanê meselen erê Îngilîz gelek pey yanê dewletin çêkirin wek hilf bi hevdira. Meselen demê ku hilfê wat hilf NATO hat çêkirin Tirkiye destpêkê tevlî wê bû 1952 de Tirkiye tevî hilfê NATO bû. Meselen ê Hilf kî din çêkir Hilf Bexdad. Iraq tê de, Tirkiye tê de, heta wextkê Efxanistan û Îran jî tê de. Îslamabadê civîn çêdikirin. Yanî ev hilfna gî hatin çêkirin li dijî berjewendiyê gelên herêmê. Sîra li ser yanî kîkê va gelana bi rê ve bibe. Ji bo vê Sûriyê demê ku serxwebûna xwe nibir, Di wê demê de işte gelek sîra li ser Sûriyê hatin çêkirin, di nav de Ereb jî hebûn. Ji yekî de Mesir dixwest bi Sûriyê re têkiliyê xwe xurt bike, gew kanibe di nav Ereba de bandor bê. Di yekî de jî Îngilîz dixwest di rêka Iraqê re bandora xwe li ser Sûriyê bike, Sûriyê bi Iraqê re bike yek ku kanibe bandora xwe li ser Ereba giştî bike. Pişt wê siyasetê de Tirkiye jî hebû. Di encamê de di 1957 de dewleta Tirkiye gefekî pir mezin li ser Sûriyê çêkir. Di ser sînorê Sûriyê hêza xwe leşkerî anî bi ci kir. 1957 de. Xwest mudaxeleyê Sûriyê bike ji ber ku di wê demê de Sîrak hebî di navberê mueskerî îştîrakî û mueskerî resmolî. Yanî di wê demê de ev ê ku serkêşiya mueskerî resmolî dikir ortak Amerîka ketibû dewrê piştî şerê cîhanê duyemîn. Amerîka ketibû dewrê Amerîka û Îngilîz vê re wan dixwest hilfî xwe di herêmê de xurt bikin. Rûsya jî wek bûbû Yekîtiya Sovyet. Dew şeş komar li Sovyetê bûbûn yek û mueskerkî îştîrakî di alemê de peyda kiribûn û Gelek hevalbend gelek hevalbendê xwe jî li dinyayê hebûn. Hevalbendê xwe pir bûbûn. Belê. Heta Berlînê çûbûn. Berlîn bi aciyê Yekîtiya Sovyet ketibû. Gelek dewletên Heta Almanya du parça. Dewletên îştîrakî bûn. Almanya kiribûn du parça, Xerbî û Şerqî. Ji bo vê ev sîraa di Rojhilata Navîn de jî hebû. Meselen Misir bi di têkiliyê xwe de Cemal Ebdinasir bi Yekîtiyê Sovyet re xwest têkiliyê xwe pêş xe. Eskerê Xerbê xwest rê li pişê vê bigire. Ji bo vê Tirkiye kir dewrê, Tirkiye xwest mudaxeleyê Sûriyê bike. Hew Iraqê bo konibin mudaxeleyê Sûriyê bikin wê demê rê li pişê. Mueskerî îştîrokî digirin û herêmê dikin bin seytera xwe. Ji bo vê Rûsyo jî destek da yanî wek Yekîtiya Sovyet destek da Cemal Abdunasir. Cemal Abdunasir kanî yanî têkiliyê xwe bi Tirkiyê re xero bû û yekîtîk bi Sûriyê re çêkir. 1958 yekîtîk navberê Misir û Sûriyê çêbû. Mûcibê wê yekîtê Cemal Abdunasir kanî rola Tirkiyê di vir de zeîf bikira. Û her wiha. Yanî di wê encamê de Tirkiye wê demê nikarî êrîş bikira. Erê sebebo sereke ku Tirkiye nikarî êrîş bikira ev. Misirê pişt daye. Misirê piştgirî da Sûriyê û yekîtî kotina bo kirin. Tevî ku sînorê Misirê û Sûriyê nagîrin ev de. Urdun di ortê de heye. Yanî nagîrin ev de tevî wî jî ew yekîtî hat çêkirin ji bo ku rê li pişê Tirkiyê were girtin. Yanî Tirkiye nakokiyê Tirkiye bi Cemal Abdunasir re hîn 1954 de dest pê kiribû. Di 57 de jî partîkî Kurdî jî li Sûriyê hat avakirin. Di o partiyê jî rolekî Cemal Abdunasir hebû. Xwest Kurda li hember Tirkiyê bide şixulandin. Yani yek ji armanca ev jî hebû. Ji bo vê Cemal Abdunasir rê li pişê Tirkiyê girt û têkilî bi Sûriyê re baş kirin. Ew yekîtiya sê sala dirêj kir. Ew jî bibûrînin birêz Esed. Yanî Tirkiye dixwast ku Sûriyê hûnê wek dibê bin bandora xwe têkê Hilfi Neto yanî têkê muesker ê Resmalê. Erê mueskerê Resmalê ne Hilfi Neto wê demê Hilf Bexdad hebû. Dikonî di rêka Hilf Bexdad re tê bikiro. Hilf Neto giştî ye Amerîka û Ewropa û gelek. Yanî di vir de ji dema avakirina Sûriyê de û demê serxwebûna xwe dibê ji wê demê de Sûriyê ketibî mueskerê li îştîrakê yanî. Yanî di dema serxwebûna Sûriyê de işte gelek sîra li ser Sûriyê hebûn. Ji milikî de dixwestin di rêya Iraqê re mudaxeleyê Sûriyê bikin biyocî mueskerî xerbî xin û Misirê jî dixwest mudaxeleyê Sûriyê bike biyocî xwe bixe. Ji ber wê di Sûriyê de gelek înqîlabê eskerî çêbûn. Sebebê wê înqîlabê eskerî çi ne? Yanî di wê de nezelalbûn hebî her yekî hewl dida ku bi dest xwe bixîne. Erê demê ku 1949 dest pê kir înqîlabê de eskerî çêdibûn. Ji ber ku Iraqê hinek deam dikirin. Înqîlab dikirin bi ser diketin. Pişt re Misirê hinek din li dijî wan deam dikirin, ew bi ser diketin. Yanî deh sala sîrak ya no jiyan kirin. Şer û pevçûnekî wek dibê sar, mirov dikare jê re bê sar. Erê sar, yanî yanî armanc çi ye? Sîrakî navberê du qutba de tê kirin. Du qutb no Di Sûrê de işte her keskî dixwest we no em di Sûrê rewşa Sûrê teşbîhê wê demê dibê. No em dibin di Sûrê de şerê cîhanê siyemîn di Sûrê de tê meşandin. Di Sûrê de Amerîka heye, Rûsya heye, hevpeymanê Amerîka 72 dewlet in. Fransa, Îngiltere, Sogî tê de ne. Demek dîsa no rewş dişibê wê wê demê. Dem hatî guhertin, kesayet hatî guhertin ema wek dibê ew şer û pevçûn yek e. Yanî heman armanc hene. Yanî ew sîraa eqtabe di heymenê di alemê de bi awayekî hîn jî di Sûriyê de dimeşin. Ji ber ku no em işte şerê cîhanê sêyemîn e. Ev dewletên hegemonîk dixwazin dûzelemekî nû di herêmê de çêbikin. Ê no sîra li ser wê ye. Her kes dixwaze proje xwe di herêmê de bi cih bike. Û li gorî xwe jî form pê dê. Û erê ji gorî xwe form pê dê. Ji ber ku Sîstema nû were rûnşikandin wê 50 solî din dewam bike. Ji ber vê Amerîka û hevbendên wê hewl didin proja wan di Rojhilata Navîn de çêbikin. Li hemberî wan Rûsya heye, li hemberî wan Sîn heye, li hemberî wan ev dewletên desthilatdar ê muhafazakar di herêmê de wek Tirkiye û Îran ew jî dixwazin hebûna xwe di herêmê de dewam bikin bi awayekî. Ser wê ev em ser dikin hemî niha di Sûriyê de hene. Ne tenê berê Berê dûvkê wana hebûn di Sûriyê de dimeşandin. Niha her kes bi artêşa xwe heye. Artêşa Tirkiyê di Sûriyê de heye, artêşa Îranê di Sûriyê de heye, artêşa Rûsya heye, yê Amerîka heye, yê Fransa heye, yê her keskî di Sûriyê de heye. Ew sîra jî hîn dewam dike. Belê. Aha, baş e. Birêz Esed mirov te dî wa qalê kirî yanî di him di alî dîrokî de demê vê têkilîna dest pê kirine ji destpêkê de têkiliyên ne baş in. Destpêkê de têkiliyên ne stratejîk in, têkiliyên taktîkî ne. Demê di wek we gotî 1957 de wê demê wek dibê gefxwarina yekemîn ya Tirkiyê ji bo Sûriyê bî. Niha ji tedî her tim jî sal bi sal guhertin û veguhertin çêdibin. Him di wek dibê di siyaseta Tirkiyê de jî him dî di siyaseta Sûriyê de jî pê re guhertin çêdibin. Her corê partîk tê ser desthilatdariyê. Li gorî wê jî ew têkilî hîn hene. Têkiliyên Sûriyê û Tirkiyê ve dikevin kujan çarçove? Yanê têkiliyên siyasî ne? Têkiliyên leşkerî ne, têkiliyên aborî ne, têkiliyên civakî ne, têkiliyên îdeolojîk in. Mirov dikare yanê çi ew ê pê dê, wek dibê çi teşeyê pê dê, di kijan çarçovê de ev têkilî berdewam dike? Na ev têkilî di gelek serdema re derbas bîne, hin cara çê bîne, hin cara xerab bîne. Na carek din di sala di 80 de dîsa têkiliyê Sûriyê û Tirkiyê pir xerab bûn. Di wê demê de çi hat çêkirin? Di wê demê de Tirkiyê rêxistina Îxwan el Muslîmîn di Sûriyê de destek dayê li hember sîstema Hafiz Esed derxistin. Di encamê de di 82 de Îxwan el Muslîmîn wek şer li hember nîzama Hafiz Esed kirin. Di bajarê Hemê de jî kom bûn, nîzama Sûriyê jî bajarê Hemê gî demirand. Kê destek da Îxwan el Muslîmîn? Tirkiyê. Destek dide Îxwan Muslîmîn. Nîzama Sûriyê çi kir li hember wê? Nîzama Sûriyê jî xwest destekê bide partiyên partiyên muxalefet di Tirkiyê de, muarada Tirkiyê. Taybet partiyên çepê Tirkiyê. Ser wê esê salê di 80 de Hafiz Esed jî dikarî çend partiyên çep ê Tirk hebûn muarid bî nîzama Tirkiyê bûn. Ewna wanîn li Libnanê mueskerat ji wan re vekirin. Di wê demê de Partiya Karkerê Kurdistan jî Rêber Apo berî înqîlaba eskerî di 79 de demê ku dî rewşa Tirkiye ber vî înqîlab kê de rê di dudî Temûzê 79 de 1979 derbasî Kobanê bû ew jî çû Libnanê. Di wê demê de partiyê çepên Tirk li Libnanê hebûn û zata munezemê Filistînê jî li wê demê de saha Libnanê pir xurt bûn û kampên wan hebûn, cihê perwerdê hebûn, leşkerê wan hebûn. Hafiz Esed jî xwest çepê Tirka li hember nîzama Tirkiyê bide şolandin. Lê di vê muadelê de çepê Tirkiyê bi ser neketin. Tevayî partiyê çepê Tirka heliyan. Di Ewropa re derketin. Yek partiyê çepê Tirk ve negerî di Tirkiyê de kar û xebat nekir. Tenê ji wa partîno Partiya Karkerê Kurdistan 1982 de di kongra xwe yê duyemîn de biryara vegera welat da û haziretî hat kirin ku pêngava 15 Tebaxê yanê destpêkirina şer li hember Tirkiyê were kirin. Şerê çekdarî. Şerê çekdarî. Belê. Zota berî vê çend ro 15 Tebaxê bîranîna Salvegera wê. salvegera wê çelî bû. Belê. Demê ku nîzama Hafiz Esed dî ev partiya di Tirkiyê de veger çêkir û dest bi şer kir, di wê demê de jî hîn xwest wek Partiya Karkerê Kurdistan li hember Tirkiyê bide şoxlandin. Û Tirkiye li hember Sûriyeyê her tim İxwan el-Muslimîn bide İxwan el-Muslimîn û kesên muarada Hafiz Esed dida şoxlandin. Yani xwestin tewazunekê çêkin her du dewlet. Vê rewşê dewam kir heya Hafiz Esed xweş bî dewam kir. Yani Hafiz Esed su solî li ser desta diyarê Sûriyê bû. Di su solî de sîrakî pir kûr di navberê dewletê Sûriyê û Tirkiyê de hebû. Di wan su solîgî de Hafiz Esed carekê neçû Tirkiyê. Her çiqas rayedarên Tirkiyê dixwestin herê werê rayedarên Tirkiyê çiqas xwestin yani taybet piştî salan û dî bi Sûriyê re nêzîktîkî çê bikin li ser pişta PKK zaten di 1998 de encam bû di erê di o peymana Adanê de. Di peymana Adanê de me dîsa dît 1998 carek din 1998 wek 1957 carek din dewleta Tirkiye bi leşkerê xwe ot ser sînorê Sûrê tatbîqatê eskerî çêkirin bi NATO re û di wê demê de tehdîd dan Hafiz Esed gotin ya em ê derbasî Sûrê bin werin bi Şamê gînin. Di wê demê de yanê serokê Komara Tirkiye Silêman Demirel bû. Silêman Demirel digot em ê toştiyê li Heleb bixwin, em ê firovînê li Humsê bixwin û şîvê em ê li Şamê bixwin. Çawa yani çawa Tayyip Recep Tayyip Erdogan di destpêka li zor Sûriyê de digot ez herim li camiya Umewî li mêkim. Belê. Silêman Demirel jî we digot. Her tim sloganê xwe ew in. Erê. Li ser wê esasê me dî Husnî Mubarek ket dewrê û di encamê de peymana Adanê hat mûrkirin. Rêber Apo jî dibê ez dew 9 sal li Sûriyê bûm. Min nexwest ji bo min şerekî mezin bi ser Sûriyê de were. Li ser wê esasê Rêber Apo ji Sûriyê derket û pişt rojî ew komploya navnetewî tev cihan tev de li şexsê Rêber Apo hat hev û û dîl hat girtin û esîr birin Îmralî. Hat revandin. Yani di va solî de jî têkilînî aloz di navberê Tirkiye û Sûriyê de hat meşandin. Piştî peymana Adanê êdî rewşekî din çêbû. Yani ji 1957 heta 1900. 98 ew tewazonek çêbî di navbera her du dewletan de yek Îxwanul Mislimîn destek dike yek jî Partiya Karkerên Kurdistanê destek dike. Têkilî bi wê rengî dewam kirin wê tewazonê dewam kir. Belê. Ne tenê Partiya Karkerên Kurdistan, çepê Tirko jî. Belê ew jî di nav de hebû. Ji ber ku ew heliyan belê Partiya Karkerên Kurdistan tenê li meydanê ma. Belê. Yanî mirov dikare wê qonaxê bi vê rengî bi nav bike. Erê, erê bi vê rengî bû. Di Piştî 98, piştî Peymana Adanê. Peymana Adanê. Zote di salê 2000 de Hafiz Esed çû ser dilovaniya xwe. Beşar el Esed yanî hat ser destladariya Sûriyê. Ew ji bawekî yanî çêkirî, bawekî çêkirî heymene li ser rozî bû yanî destûrê Sûriyê 24 saete de ji bo wî gewrandin û ew wanîn Ji ber ku diket xizmetî berjewendiyên Îsraîl jî û berjewendiyên heymenê jî. Bi hatina Beşar re têkilîkî nû bi Tirkiyê re dest pê kir. Di 2002 de jî Partiya AKP di Tirkiyê de hat ser desthilatdariyê. Recep Tayyip Erdogan di wê demê de têkilî bi Beşar el Esed re Yani qonaxekî nû dest pê dike wê demê. Qonaxekî nû dest pê kir. Wa îtîfaqiya Adanê jî eger tu meriv bendê wê bixwînê tevayî bendê wê peymana Adanê bi tevayî dikeve xizmetî dewleta Tirkiyê. Yani xizmetê Sûriyê nake bi carekê. Ew peyman tam di xizmetê dewleta Tirkiye meselen Dibê 5 kîlometr her kes dikanê di sînorî dewletî din kevê ji bo kesê muaredê xwe mulaheqe bike ya jî lêxê. Ê Tirkiye Sûrê carekê nikonî mitrikê qutkê herê. Ema em dibînin Tirkiye her tim gûr xwestî ketî. Yani tam ket xizmetî berjewendiyê dewleta Tirkiye. Li ser wê esê yani ji 2000 heta 2001 têkilîkî pir baş Mobîna dewleta Tirkiye û Sûriyê de hat meşandin têkilînî ew dolê ewlehiyê de pir xurt bûn. Ew têkilî ewlehî jî di serê de li dijî Partiya Karkerê Kurdistan bû, li dijî doza Kurd bû, li dijî gelê Kurd li Qirkirina Kurd e. Erê. Erê di wê demê de pir tiştî xerab tiştê ku rejîma Tirkiyê li serê Kurdê Bakurî Kurdistan dikir. Dê Erdogan bi rêya rejîma Şamê bi rêya rejîma Beşar el Esed li serî Kurdê Sûriyê jî kir. Yani Rojavayê Kurdistanê jî kir. Bi sedan, bi hezaran çalakvanên siyasî ê Kurd di zîndanê Sûriyê de bûn. Taybet 2004 de jî demê ku serhildana 12 Azarê çêbû, raperîna yani 12 Azarê Tevayî bajarên Rojavayê Kurdistanê tevlî wan serhildana bû. Di pê wê re qirkirinkî mezin sîstema nîzama Sûrê jî li hember Kurdan meşand bi destekdayîna Tirkiyê. Û bi tecrûba Tirkiyê ku bi deh salan qirkirin serî Kurdan meşandî ew tecrûba da Sûrê û li serê Kurdan da meşandin. Va rewşê dewam kir heyanî 2001. Di 2001 de Demê ku li hinek li herêmên Rojhilata Navîn dewleta de Ereb û bi taybet ji Tûnisê gel serî Belê birêz Esad bibûrîne beriya ku em têkevin wê qonaxê niha mirov dikare çi ew ê lê bike yanî têkiliyên Sûriyê û Tirkiyê ve yanî têkiliyên çawa ne? Te dî ji wek wa qolê kirî ji demê de têkilî ne baş in. Emo di ku derê de digînin hev de. Yanî di alî leşkerî de ye, di alî siyasî de ye, di alî îdeolojîk de ye, di alî ewlehî de ye. Yanî mirov dikarê bi nav bike. Di kijan alî de ev her du komar digînin hev de. Di serî de yanî di serî de piştî salê 2000 bi taybet li hember doza Kurda gihîştin hev de. Li hember doza gelê Kurd. Ev yek stratejîk di benda yekê de ev bû. Pişt re bendê duyê di hêlî ewlekariyê de yani destekê bidin ev de. Belkî yani derece siyemîn de meselê aborî de ji ber ku dewleta Tirkiye di wê demê de pir dixwest bi xelîj re têkiliyên aborî pêş xê. Wê demê di ser Sûriyê re derbaskirin tê kirin. Ji bo wê vê têkilîna bi Sûriyê re berde pir bi pêş xistin. Meselen di Sûriyê de eger di wê demê de tu biçû Tirkiyê vîze nedixwestin. Sînorê Tirkiyê ji Sûriyê re vekirî bû û her wiha sînorê Sûriyê jî vekirî bû. Gelê Tirkiyê yê ku yani ev muhafaza di Bakurê Sûriyê dihatin sûka xwe li Helebê dikirin. Heta gelek fabrîke yê Tirko li Helebê çêbûn, li derdorê wê çêbûn. Heta navê riyê te dî bi navê Navê riya sereke Gozî Entab lê kirin. Ji rêya ji Heleb tê Ezozê. Yanê gelek têkilî yanê gelek sedem hebûn, gelek berjewendiyê wan digihîştin ev de ser berjewendiya. Ew dema ku partiya akp hatî ser desthilatdariyê û dema ku Beşar el Esed hatî ser desthilatdarê Sûriyê, ew mirov dikare bêje ew berjewendiyên aborî û ewlehî bi hev re bûn. Erê, aborî û ewlehî û doza Kurd zaten çiqasa Zaten her tim ji bo doza Kurdan li hev dikin. Erê, nakokiyê ev dewletin dagirker li ser Kurdistanê, her çar dewlet jî. Erê, çiqas nakokiyê wan bi hevdu re hebin debe mijar dibe Kurd ew. Di saya Kurda de digihînin hev de. Digihînin hev de. Belê. Her tim ev xwe dubare kirî. Di 2001 de demê ku Bouazîzî li Tûnisê yanê ew bûyera şewata xwe da çêkirin û gelê Tûnisê rabû pişt re Misir û Destpêkirina bihara gelan mirov dikare bêje. Meriv dikare wek bihara gelan bi nav lê bike. Destpêkê çimkî ji bo demokrasiyê bû li dijî desthilatdara derketin. Bo azadiyê bû. Ew gihîşt Sûrê jî. Demê ku me dî gihîşt Sûrê yekemîn dewlet li ser rejîma Be'es qulibî dewleta Tirkiyê bû. Wek divê ew te dî nav lê dikirin, ew têkilê di wê demê de miha wek dibê miha hunguv lê dikirin. Hema yek ser diqulibê. Rast e. Yanê hema Recep Tayyip Erdogan bi Beşar re digot birê min e. Deh salan mehane ziyareta wan a hebûn. Demê ku dît gelê Sûrî jî serî hilda û demokrasî xwest û azadiya xwe ji Sûriyê xwest, mudaxela dewleta Tirkiyê hat çêkirin. Me dît Tirkiye sînorê xwe sînorê xwe vekir. Her wiha me dî li bajarokên nêzîkî sînor taybet wek Rihanê di wê derna me dît Tirkiye çadira çêdike. Hîn di wê demê de di Sûriyê de heta grûpên çekdar çênebûn. Hîn serhildanên aştiyane dihatin meşandin. Demê ku me dît Tirkiye va tiştna dike me ferq kir yanî Tirkiye dixwaze destwerdanê çê bike. Li ser vê esasê Tirkiye ji xwe re wek fersendekî zêrîn dît. AKP partîkî îslamî ye û her wiha yanî heymenî jî rolkî serkêşiya îslama sunî di Rojhilata Navîn de dabî AKP'ê. Yanî dikarî va rola AKP'ê bilîsta. Ser wê esasê AKP gelek partiyên îslamî di nav dewletê erebê de ava kirin. Di Misirê de partîk ava kir, li Tûnisê ava kir, yanê li Lîbyê ava kir û zaten di Sûriyê de jî berê Partiya Îxwan el Muslimîn ew destekê didiyê. Yanê AKP di va serdemê de xwest tevayî welatên ereb mudaxele bike û partiyên wan çêkirine, Partiya Îxwan el Muslimîn wa partîna wînê ser desthilatdariyê. Kanibe di rê wa partîna re Tirkiye bibe hakim. Yanê wek dibe çarçoveya bi saya dîn ol ji xwe re kir wek berjewendî. Rast e. Li ser vê esasê li Misirê destek dan Mihemed Mursî. Îxwan li Misirê bi ser ketin. Mihemed Mursî bû serokê Misirê. Di wê demê de yanê armanca AKP û dewleta Tirkiyê bi dor bi cih hat. Xwestin di Sûriyê de jî rejîma Beşar el Esed têk bibin û rejîmkî Îxwan el Muslîmîn wînin dînin ser desthilatdariya Şamê. Wê demê de Recep Tayyip Erdoganê herê li Camiya Umewî li Mêkê. Yanê armanca Recep Tayyip Erdogan ji bo ku 180 derecî li Beşêr qulibî ev bû. Rejîm hem jî tedî di planên wan de mîsaqa milî pêkanîn e. Erê. Dixwazin pêk bînin. Û zate yanê ji bo ku AKP û CHP her tim sîrak ji nav berê wan de hebû li ser mîsaqil milî. AKP dibê mîsaqil milî divê ku em pêk wînin. Bi CHP'ê re dibê Mustafa Kemal îxanet kir bi mîsaqa milî. Ji ber ku CHP partiya Mustafa Kemal hîn ava kiriye. Niha jî te diyê partî nî muxalefet in, dijber in. AKP li ser CHP'ê dibê we bi heqê yanê bi peymana mîsaqil milî we îxanet kir we we çênekir. We îxanet bi komarê kiriye. Di hundir sînorê Tirkiyê de man. Recep Tayyip Erdogan AKP dibê gerek em di sînorê Tirkiyê de nemînin. Divê gerek em Osmaniya kevn çêbikin. Osmaniya kevn wê çawa çêbike? İşte partiyê îslamî li her welatekî bi ci bike û me dît jî. Û di riya wan re têkeve wê dewletna dagirker. Yanê piştî di Sûriyê de grûpê çekdar çêkirin, dewleta Tirkiyê destek da wan, ew no birin cem xwe. Me dî elesas ev grûpna bi navê Şoreşa Sûriyê çêbûn. Me dî dewleta Tirkiyê wek murtezîqa, wek çeta van dixebitînê ev şandin Lîbya. Ev şandin Ezer Ezerbîcanê, Nagorno Karabox, ev şandin Efrîqyo, ev şandin Nîcîrya. Nîcîryo. Yani seke demek ew çiyayên Kurdistanê. No jî li li çiyayên Kurdistanê li hember gerîlo di van de dê şer kirin. Demek ev çi tê bêle dikê? Bêle dikê ku zihniyeta AKP'ê ji te zihniyeta dixwazê Osmanliya kevin vegerinê. Di rêya va çetana mudaxeleyê her derkê dikê û dixwazê ji te di wir de Bibe ez heme û rê vebikî pişê desthilatdariya xwe. Yanê bi va awî di Sûriyê de AKP pir bi awayekî yanê dewrkî pir selbî di Sûriyê de lîst. Wan hesab dikir ku wek Misir û Tûnisê rejîma Be'es jî di mawekê di dî de bikevê û ewna kanibin dewletayê xwe wan jî bidin çêkirin. Demê ku dî rejîma Be'es neket û dirêj kir û Îxwan el Muslimîn û muarada Sûriyeyê ê ku li cem xwe top kiribû wek çeta wek murtezîqa destpêkê gelek dewletên cîhanî destek dan wana heta Siûdiyê û Îmarat û Amerîka û Ewropa. Demê ku dî ev bi ser neket û piştgiriya navnetewî ji vê opozisyonê hat kişandin, Êdî Ortoq Erdogan tenê ev çeteno dev ji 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 yanî rûxandina rejîma Be'es berda. Me dî êdî bi rêya Rûsa re bi rejîma Be'es re peyman çêkirin. Bi mûcibê wê peymana hêşt ku ev opozîsyona Sûriyê ji Xota û derdorî Şamê Qelemûn û widerna gî bikişê Humsê wina bikişê muqabil Erdogan têkeve Efrîn dagir bike. Pişt re me dî ji derdorî Heleb jî ew opozîsyona gî kişand. Di demekê de em dizanin ev opozîsyona Sûriyê li ser cografyakî ji nêvî zêdetir berfere hukimdar bû. Yanî derdorî Şamê kontrol dikirin. Eger ew rewş wana biçiyase rejîma Sûriyê biketo. Ve wê demê demê ku işte dewleta Tirkiyê rolekî xwe yê sereke hebû di şikandina muarada Sûriyê de ji bo berjewendiya xwe. No jî em dibînin muarada Sûriyê li meydanê nema. Yani ji bo ku li hember rejîma Be'es ti karî nakin. Bi riya wana Tirkiye çawa kir? İşte Efrîn dagir kir. Di riya çete bi navî grûpê Sûrî yê muaradê Rawabûna xwe li Efrînê rewa kir. Hebûna xwe li Efrînê rewa kir. Di riya wan re. Niha ew li Efrînê em dizanin dewleta Tirkiye û îstîxbaratê wê ew desthilatdar in. Perê Tirkiye li Efrînê tê meşandin. Yanê meydanên sereke di bajarê Efrînê de bi navî Sultanên Osmanli û bi navî Mustafa Kemal û Erdogan hatine binavkirin. Gordikî demografîk tê de çêkirin, gelê Kurdê resen ji wir derxistin, taybet Tirkmero dikin û derê. Zimanê Kurdî bûye zimanê zimanê Tirkî bûye zimanê fermî, zimanê dibistana û qoş û zanîngeh û pê ve dikin û li serê Konê û Girê Spî jî wekirin. Niha işte wek peymana mîsaqa milî li cem xwe işte beşekî Sûriyê de pêk anîne. Êdî ortak Ev muarada ji vê zêdetir ortax nikone xizmetî wan bike. Ji ber ku muaradakî hilweşî ye. Muaradakî tu destek xwe yî ji derve de nema. Ortax hêdî hêdî dibe bela li serî Tirkiyê. Hêdî hêdî ortax çawa dikî îşte van dişîne pê li dera şerê xwe dikê. Û niha jî bi wan re dibe gerek e wan bi rejîma Şamê re li hev werin. Ev Zaten em ê werin ser wê te dî ew hêdî hêdî em ber bi dawiya xelekê ve jî diçin birêz Esad. Niha te dî di vê demên dawî de gelek deng bilind dibin ji aliyê Komara Tirkiyê ve taybet partiya Gulwêderê serwere AKP Te dî dixwazin bi Sûriyê re ji nû ve têkiliyan vegerînin wekî berî 2011. Te dî di encamê de wek we gotî zextê li ser qaş û opozîsyonê jî çêdike da ku wîn bi Komara Sûriyê re, bi dewleta Sûriyê re wîn wek dibê lihevkirinekê çêbikin. Niha ev têkilî Wê ber ku vare di encamê de wê ew têkilî vegerin, venegerin, wê bi çi rengî be? Yanê têkiliyên Sûriye û Tirkiyê ber bi ku ve diçin di vê demên dawî de? Rast e, no yanê armanca dewleta Tirkiyê çi ye no hewldana nêzîkbûnê ji rejîma Şamê re dike? Ji ber ku armanca xwe yekemîn ku dewletekî îslamî ava bike têk çû. No tiştê wan xeyal dikir têk çûn. Derê beşê duyemîn. Beşê duyemîn çi ye cem dewleta Tirkiyê nav bûye sereke? Mesela Kurd e. Mesela ev sîstema rêveberiya xweser yê ku di Bakur û Sûriyê de hatî çêkirin. Dewleta Tirkiyê em dizanin. Ji 2011 de Recep Tayyip Erdogan got got ji bo Rojavayê Kurdistanê em ê şoştiya xwe me di di Başûrê Kurdistanê de kiriye, Iraqê de. Dubare nekin. Ji ber wê got em ê nehêlibin tu statuyê ji bo Kurdê Rojavayê Kurdistanê were çêkirin. Ji bo wê wê destpêkê dewleta Tirkiyê ev grûpên çekdar murtezîqa destek da wan û me dî hîn ji 2012 de ev grûp tê vedan ser herêmên Kurdî. Ji serê Koniyê de bigir pişt re Efrîn û çi qisa grûpên çeta hebûn tevayî grûp dewleta Tirkiyê destek da wan û êrişî ser herêmên Kurdî kirin. Lê gelê Kurd ji ber ku hêzên xwe parastinê çêkiribû. Dikorî ev êriş têk bibirana. Li dawiyê dewleta Tirkiyê bi artêşa xwe ket herêmên Rojavayê Kurdistanê û dagir kir. Vê vê ketina dewleta Tirkiyê va dagirkeriyê nikanî ev sîstema rêveberiya xwe ser bi giştî di Rojavayê Kurdistan û Bakurê Sûriyê de têk bibira. Û ev çeteyên ku ji bo vê bi kar danîn êdî hêz dest wan de jî nema. Niha li pişa dewleta Tirkiyê çi mayî? Rejîma Şamê mayî dixwaze têkiliyê xwe bi rejîmê Şamê re baş bike, dikane bi rejîma Şamê jî bike hevkariya xwe li hember rêveberiya xweser her du rejîm bibin yek û rêveberiya xweser di Bakurê Sûriyê de têk bibe. Ev projeya demokratîk ya ku tevayî beşên Sûriyê kom dike, armanca wan têkbirina vê projeyê. Erê. Yanê armanca sereke ji nêzîkbûna Erdogan ji Beşar el Esed û rojane li ser ragondinê dibe ez dixwazim vê re hevdîtinê bikim û li kijan dewletî dixwazê ez ê herim vê re rûnim û bê şert û hîn qoş û hînê Beşar jî şerto dîdinê. Ev armanca dewleta Tirkiyê rêveberî xweser e. Zate gelek hewldan jî kirin. Wê pêşeroj çi bê? Gelek hewldan kirin. Niha Rûsya û Tirkiye me dît ev çend mehê dawî li Dêrizorê ev kesê bi navê Eşîrê Ereb vê êrişê ku Hember Qesedê çêkirine, dewleta Tirkiye li pişe, Rûsya li pişe, Îran li pişe, rejîma Be'es li pişe. Di bin navê Eşayê re de. Di bin navê Eşayê re de. Armanc çi ye? Armanc têkbirina sîstema rêveberê xweserî demokratîk e. Ev têkilî demê ku bi rastî zanibin eger qanibin rêveberê xweser têk bibin wê demê de dîsa bi hev digirin. Çimkî berjewendiyê her du kol li ser Kurdan digirin hev. Lê ji ber ku niha rêveberê xweser Di ne tenê di Rojavayê Kurdistanê de pêk hatî, di cihê herêmên erebî jî tê hene. Minbij, Tebqa, Reqa, Dêrizor û niha Erdîngorîkî berfereh e di ser axa Sûrê. Yanî tu li dikî mesaheta Sûrê rêveberê xwe ser sîstem dor de tê meşandin û ev sîstem jî pêş dikeve. Û tevayî pêkhatiyê ku di vê derê de hene ev sîstem qebûl kirine û dîtine hemî tê de beşdar in. Berê sîstema Be'es jî dîtine û berê Çiqasa opozîsyona Sûriyê heye destwerdana wan jî dîtine. Azad ew jî dîtine. Artêşa Azad jî dîtine, Cebhet Nasro dîtine, DAIŞ dîtine. Niha ev no dibînin ji bo sîstemê rêveberiya xweser xweşiktir û demokratîktir û dikeve berjewendiyê gelan tune. Ji ber vê ev gelên herêmê tevoyî xwedî li bo sîstemê derdikevin û bo sîstemê diparêzin. Ev ê ev yekîtiyê gelan ku di vir de çêbûye ku vo sîstemê demokratîk diparêzin wê nêhêlibê armanca dewleta Tirkiyê û Sûriyê li hember rêveberê xweser bi ser keve. Belê. Birêz Esed em ê pirsa dawî bipirsin. Yanê te dî we qalê kirî ev gel yanê bi yekîtiya gelan, bi yekîtiya pêkhateyên ku di herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê de di bin serweriya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de wê hemî bîne wek mertalên zindî nahêlin ku ev Rêveberiya Xweser hilweşê ew ê wek dibê li hemberî vê bisekinin. Li aliyê din te dî qaşo ew Opozîsyon bi navê opozîsyonê te dî li gel rejîma Tirkiye ne. Yanî ew ê ku darin û têkilî yanî ji bilî ku heva yanî nikaribin rêveberiya xweseriya demokratîk têk bibin. Vê projeya demokratîk ku li herêmê hatiye avakirin wê nikaribin têk bibin. Wê piştî wê çi bikin yanî pêşeroja vê têkilîna wê bi çi rengî bê? Niha em dizanin ev grûp têk çûne. Ev tevayî grûpên navê opozîsyona Sûriyê terê wezîfa wan bûne çete li cem dewleta Tirkiyê. Tu têkiliyê wan bi sûretiyê wan re nemayî, bi hemwelatiya wan î Sûrî re nemayî. Yanî em dizanin piranî niha bi navê Tirkmen û bi navê Ketî yanî heta ev fesilîna gî bi navî Sultanat Osmanli ne. Osmanliyê ku ev gelo qir dikir 400 sal yanî. Yanî ev tu têkiliyê van ne bi şoreşa Sûriyê ve mayî ne heta bi hemwelatiya Sûriyê mayî. Demê ku perê Tirkî bi kar tînin û hemî. Yanê ejendeyê Tirkiyeyê bi cih tînin. Yanê ev demê ku nêzîkbûna mobînê Erdogan û Beşar de werê yê ku li meydanê zirarê bike ev in. Beşek ji wan yê teslîmê rejîmê beşê ku qebûl nekî jî cin din de herin yanê. Lê niha em dizanin ev Sûriye û Rojhilata Navîn şerê cîhanê sêyemîn tê de tê kirin. Ev şero heymene û tevî alem tê de. Di encamê vê şerî de. Yanî ne tenê di navbera Tirkiye û Sûriyê û Xweseriya Demokratîk û qaş û çeteyên gulgel wan e. Rast e. Yanî di va şerê de heymene çi dike? Heymene dixwaze dûzenlemekî nû di herêmê de çêbike. Di nava dûzenlemê de ev dewleta Tirkiye û Îran jî wek rejîmên paşverûyê hew jî ê nemînin. Divê ku xwe biguharin. Ji xwe ditirsin. Erê. Divê ku xwe biguharin yanî. Ev sîstema netewdewlet êdî nema konibe gelo bi rêve bibe. Nema jî ku xizmetî berjewendiya resmûliyetê bike. Erê xizmetî berjewendiya wan jî nake. Ji bo vê niha Pêwîstî bi guhertinê heye. Meselen heymene divê em ji bo demokrasiyê, ji bo mafê mirovan. Niha ê herî demokrasiyê û mafê mirovan bi kar tînê proja me ye. Proja ku me di Rojavayê Kurdistanê de pêk aniye proja netewa demokratîk û proja biratiya gelan. Netewa demokratîk ti carî tu ferq û cudabiyê nake navberê ola, nake navberê pêkhatiya. Yanê demokratîkî bi tevayî ol û bawermenda û yanê baweriya. Yekîtiya cudahiyan mirov dikare jê re bêje. Yanê tê çêkirin. Îttîhad el îxtîlafat. Belê. Yanê ser vê esasê di pêşeroja Rojhilata Navîn de yanê ne tenê tim heymene bi ser dikeve. Di şerên mezin de hin cara îrada gela jî bi ser dikeve. Wê demê mecbûr e heymene va îradê îradê gela bimînê. Di wê encamê de yanê berjewendiyê dewletê Tirkiyeyê têk biçin. Ji ber wê yanê dewleta Tirkiyeyê demê ku digûna Ahmet Davutoglu serokwezîrê Wezîrê Korê Derve bûye Tirkiye û demekî jî serokwezîr bû. Digot sifir meşakil bi dewletê cîran re, niha pev dibûye meşakil. Tu dostên dewleta Tirkiye nemane. Ji ber vê niha di encama şerê cîhanê sêyemîn de ev dewleta Tirkiye yanî vê sedsal amîdî wê çêbûye ev dewlet wê hana nemîne û em dizanin Îran jî wê naye. Îran niha şerekî pir dijwar Îsraîl bi Îran re dike. Hilf NATO pev de li piş e. Di encamê de, di encamê vê şerê cîhanê sêyemî de hilbet projeyekî nû yê li Rojhilata Navîn were meşandin. Ev proja nû proja ê gelo bê, îrada gelo ê were dîtin û proja netewa demokratîk û gelên hevdu qebûl dikin yanî. Û li gorî wê jî ew têkilî wê zelal dibin. Çimkî ne weno bê bi şera bi şera ev gelan nên qedandin. Em dizanin ev sedsal in gelê Filistînî û Îsraîl bi hevdu re şer dikin. Û sedsalî din jî bi hevdu re şer bikin wê negînin ti encama. Ilem çareserî çi ye? Çareserî ev modela ku me li Bakurê Sûriyê çêkirî, ev modela dibe çareserî ji bo doza gelê Filistînî û Îsraîl jî. Yanî ev jiyankirinê li ser bingeha netewa demokratîk her kes ev di qebûl bike. Yanî di heman cografyê de dikarin her du jiyan bikin. Rast e. Yanî di pêşerojê de pêşerojê de proja ku herî bi ser keve di herêmê de kanibe va şerno bi dawî bike û ev gelên herêmê bi awayekî aştiyane jiyan bikin, Ev proja netewa demokratîk e. Belê. Wê demê têkiliya Sûriye û Tirkiyê wê çawa be? Yanî ev rejîm divê ku xwe biguherin. Eger xwe neguherin wê têk biçin. Yanî çawa gelek netew dewlet têk çûne yanî. Divê ku xwe biguherin. Yanî dewleta Sûriyê divê ku rêveberiya xweser bibînê. Divê ku têkiliyê bi rêveberiya xweser re çêbike. Divê ku Diyalogê bi Rêveberiya Xweser re çêbike. Çimkî Rêveberiya Xweser ti carî negotiye em ji Sûriyê cuda bînin. Dibê em Sûriyekî ne navendî dixwazin. Sûriya ne navendî dibê Sûriyekî bihêz. Ew Îmarat jî ne navendî ye. Amerîka jî ne navendî ye. Ev sîstema li Almanya jî heye, li gelek dewletan heye. Sîstemkî federal, sîstemkî ne navendî. Em vê li Sûriyê dixwazin. Sûriyê niha rejîma Sûriyê pir di rewşekî zeîf de ye. Opozîsyon nema. Dewleta Sûriyê eger bixwaze di pêşerojê de bimîne divê ku bi rêveberê xweser re li hev bike û ev proje ne navendî li tevayî Sûriyê were meşandin. Baş e. Demê hema bikin birêz Esed ji ber ku dema me jî qedî û me hîn zêde jî bir. Dema ku dewleta Sûriyê têkilî bi rêveberiya xweser re bike yanê bigihînin wek dibê tewafuq bike, bigihînin sîxetekê ku Sûriyê biparêzin, Yekîtiya gelan di Sûriyê çêkin. Wê demê têkiliya Tirkiye û Sûriyê wê ber ku ve biçe? Yani di wê demê de dewleta Tirkiyê wek heyî êdî ê nemînê. Divê ku dewleta Tirkî jî ew jî xwe biguhere. Ew jî xwe biguhere û mesela demokratîkbîna Tirkiyê bi pêş xe. Çimkî li wê derê doza Kurd jî niha me got yani gelê Kurd gelekî bi hezarsal e li ser coxrafya xwe dijî û Tirk ji derve hatine. Niha Tirkiye mecbûr e xwe biguhere. Me got yani gelê Kurd pêngava 15 Tebaxê ev 40 sal in. Dewleta Tirkiyê digot 24 saete de ez ê biqedînim. Niha 40 sal e roj rojê feretir bûye. Bi şer ev mesela naqedê. Dewleta Tirkiyê jî ji ber ku aboriya xwe têk çûye, ji ber ku orta gelên demokrat di Tirkiyê de vê rewşî qebûl nakin. Tirkiye neçar e demê ku mesela Kurd di Sûriyê de çareser bibe, di Tirkiyê de jî ev çareseriyê bigere. Erê ji bilî wê rê li pişê Tirkiyê tune ye. Belê, baş e. Mixabin bi vê awayî em digihînin dawiya xelekê xwe yê îro. Wek hûn dizanin mijarekî gelekî berfireh e, 45 deqe ji têrê nakin. Lê mixabin dema ku ji me re hatî veqetandin ev e. Dawiyê de em spasiya mêvanê xwe yê hêja û qedirbilind dikin. Îro bi me re bî mêvanê me yê hêja û ezîz, siyasetmedar Birêz Esed Menan, endamê Meclîsa Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokrat, PYD, li Şehbayê. Birêz Esed gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxanên we giranbiha. Sax be, spas ji bo we jî. Belê temaşvanên me yê hêja bi rûmet, spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xeleka îro li gorî dilê we bê, ta mijar û xelekek din her bimînin di xêr û xweşiyê de.